Bismillahirrahmanirrahim. Dîsa em tiştekî bêjin ku tağût û hevalbendê tağûta. Evan partiyên siyasî, orgut û rêxistin û dewletên layîq û demokrat û ilmanî û komûnîst û sosyalîstê tağût ku pê adiz bibin û Allah Teala pê razî bibe em bêjin. Ev 100 sal e li Rojhilata Navîn ku İslam hatiye rakirin û qanûnê Ewropayê anîne nav xwe. Li pişta van partî, orgut û dewleta bi wan re diyanet heye, ilahiyat hene, İmam Xetîb hene, Kur'an Qursî hene, cemaet terîqetê ku wa ve girêdayîne hene. Avana bi qasî ku zerar dane İslamê, feyde li İslamê nekirine. Eynî wilo hinek partî û orgut û rêxistin jî bi navê Kurdîtiyê derketina bi komünîstî û sosyalîstî û layîqlik û ilmaniyê ne li ser rêbaza İslamê, li ser rêbaza beşerî a li ilmanî û layîqlikê û demokrasiyê divê em ê xizmetê ji Kurdîtiyê re ji Kurda re bikin û mafê Kurda bi dest bêxin. Avana jî bi qasî ku zerar dane Kurda, feyde li Kurda nekirine. Zerara waye ji Kurda re hem maddî yanî dunyewî zerar û manewî. Manewî yanî ji hêla axiretê ve ku bûne sebebê ku gelek Kurd ji dîn derxistin, ji İslamê dûr ketin. Lewra bingeha wa li ser layîqlikê û demokrasiyê ye. Eynî wilo evan dewletê Rojhilata Navîn de partî bi navê İslamî derketina. Ji Tirka jî û ji Kurda jî hinek partî bi navê İslamê derketina. Û van diyanet û mala û alimê ku bi diyanetê ve girêdayîne û vanê ku di ilahiyata de ne. Û ev cemaet û terîqetê ku bi wê dewleta layîq ve girêdayîne goye ew jî dibe em ê ji İslamê re xizmetê bikin, lê belê bi qasî ku vana jî zerar daye İslamê, feyde li İslamê nekirine. Heger ku feyde ji İslamê re çêbûbana, her wekî ku ev alimê diyanetê dibêjin, ê naxwe bila Pêxember aleyhissalatu vesselam jî serokatiya müşrikên Mekkeyê qebûl kiribane wextê teklîf lê hate kirin. Çima qebûl nekir?